Li Tirkiye di nav 24 salên dawî de enflasyona herî zêde di meha tîrmeyê 2022 da pêk hat. Li gorî daneyên Saziya Statîstîka Tirkiye TÜİKê enflasyona meha tîrmeyê sedan 79.6 e. Lê gruba lêkolîna enflasyonê ENAK rejiya meha tîrmeyê sedan 176 radigihîne. Gelê Tirkiye vê yekê di danûstandinên xwe de hîç li gorî daneyên TÜİKê nabîne. Ew gava li nav bazarê da tiştekê dikirin dibêjin dewletê yek dame û 10 ji me paş da girt. Li ser dezgehan da meywe û keskatî êdî li ber giranbûna wan nayefrotin. Ji vê rewşê him firoşvan û him jî bikir gelek tengazarîne. Şimdi Türkiye Daneyên Saziya Statîstîka Tirkiye ji bo me esas nîne. Heke dixwazin rastexîniyê vebêjin, bilawerin nav bazarê, halê firoşan û bikiran bibînin. Li vir dibêjim bila ew sazî were pêşiyê nav esnafan û di nav bikiran da wê gavê dê rastiyê bibîne. Li gorî daneyên TÜİKê di îndeksa bahayên serfkaran da di xurekan da sedan 7.91, di keskatiyê da sedan 8.49 û di kartolan da jî sedan 9.29 bilindî çêbûye. Li ber giranbûna bahayan her ku diçe kirîna bikiran jî dadikeve xwarê. Allah'a bin şükür. Supaj bu xwedê rewşa min baş e û debara xwe dikim. Ez aniha li dû malbatê de me û bavê xwe jî xwedî dikim. Moçeyê min jî gelek baş e, ji Xwedê re hezar şükür. Komeka lêkolîna enflasyonê ENAK enflasyona meha tîrmeyê 2022 sedan 37 diyar dike. Nêrîna gel jî herî zêde nêzîkî ENAKê ye. Ew dema diçin bazarê vê yekê di kirîna xwe da jî yekser dibînin. Ne geçinmesi? Halk akşamı bekliyor. Debaranîn çiye gel li benda êvariya ku malê bermayî bikira. Her roj em zaman radikevin û bi zaman radibin. Heke di vê alî de bergiriyek neê girtin dê rewşa me her bê û xirabtir be. Li tevahiya Tirkiye baweriya gel li ser van rejeyên resmî ango TÜİKê nemaye. Ew bêtir baweriya xwe bi rejeyên nefermîtînin. Ji bo ku dema diçin bazar û dikana vana yekser di danûstandinên xwe da dibînin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.